Vejîne zimanê xwe ey xwendevan, nebûye miletek hîç kesê bê ziman. Zimanê me xweş û xwerûş û ciwan, eger baş bizanî tu nekî ziyan. Tu kurmanciya xwe ji bîr nekî, ger baş nizanî divê tu zêdekî. Elif ba û dîwan û ristan bixwîn, ta ku wekî min tu nebî dilbixwîn. Belê em ê bêhtir şahiya xwe bi coşê berdewam bikin. Îro bernameyeke dewlemend hatiye hazirkirin. Komên dibistanên Herêma Cizîrê her wiha du hunermendên qedirbilind bi me re amade ne. Gelek spas ka çepkên we, çepkekî germ. Hawar bi navê Yezdan, wa li rewşa me Kurdan. Darê me pir alî ye, karê me pir arî ye. Werin em hev bibînin zimanê xwe bixwînin. Zimanê bav û kalan rûmeta hemû malan. Kevnar û xort û pak e, kurmancî kak û mak e. Genciya peyvan e, Celadet dergevan e. Werin da ku em xwe fêr bikin, zimanê xwe ji jî têr bikin. Kurdê kurdî nezan ew zû diçe nemanê. Yê ku ji bo me qenc e, nivîsa kurdî bi menc e. Xweş û nerm û şêrîn e, zimanê me moşîn e. Hemû roj û şevên xwe pê şîrîn kin dev û lêvên xwe. Cejna zimanê kurdî pîroz be! Yek yek yek. Hevalên hêja di rêzê de hunermendek bi me re heye. Hunermendek bi qêrîna hawara Serêkaniyê çû. Bi qêrîna Çiyayê Kurmênc, Zeytûna Efrînê çû. Li Rojavayê Kurdistanê ji heft salî heta 70 salî li tevahiya Kurdistanê di nav û deng e bi stranê xwe tê naskirin. Çepkekî germ hûn û hunermend Sefkan Orkeş! Û te bi xêr hatinê. Kêfxweş im gelekî li vî cihê xweş li Rojavayê Kurdistanê. Kurdistana ku Rojavayê ku dinyayê tev dî didît, dibe wê DAIŞ wê jî tune bike. Îcar şûna wî şerê hanê ev deverê xweş ava bû, li destê we sax bû, destê wan sax bi çi kesê ku ev roja hanê amade kiriye, bijîn hûn, bijî zimanê kurdî. Her hebin. Bêguman em bajarê Efrînê ji bîr nakin, Serêkaniyê ji bîr nakin, perçeyên dagirkirîn ji welatê me. Bêyî wan şahiya me temam nabe. Waş û kanî keser xwe kom kir, komên wan gura êrîşî te kir. Li waş û kanî keser xwe kom kir, komên wan gura êrîşî te kir. Di vê rojê tu buhayî hêjan xwî te. Talan kirin, wêran kirin, her par kirin. Tu bi tenê dayika restema lawê te hatin wek lehiya çema. Tu bi tenê dayika restema lawê te hatin wek lehiya çeman. Wê te rêzgar bikin ji xemaya. Tu ne bi tenê wê te rêzgar bikin ji xemaya. Lawê te hat. Bijî, bijî, hey, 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 hey. Ah, Allah. Bijî Kurdistan, bijî Rojava. Hûn tenê dibêjin pîroz be. 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li Rêber Apo, li tevahiya gelê Kurd, li tevahiya gelê Rojavayê Kurdistanê û li tevahiya her dijî ji were çepkekî germ. Hevalên hêja, em ê tiştekî ji we bixwazin. Eger we pêk anî hunermendekî gelekî navdar di rêzê de heye. Mamoste ne got, du hunermendê me tev komê me gelekî baş. Ji bo ku em hunermendê me ji Dêrikê hatiye. Berê her tiştî flaşa xwe vêxînin destê we jor be heval. Her kes cîhazê we cem waye flaşê xwe vêxînin. Ji bo ku em bibînin baş bû hunermendê me derkeve. Her kes her kes hevalên hêja her kes cîhazê xwe ji kerma we re vêxînin em ê ji bo ragihandin rengekî xweş bide. Bira germ bin hevalê hêja Qamişlo. Hîn jî hîn jî hîn gelek kesa vê nexistiye. Ev şahiya ronahiyê ye. Ew şahiya zimanê kurdî ye, nasname û rûmeta me ye, taca serê me ye, kok û vîna gelê me ye. Dêrikê ye. Dêrik gelek hunermend, helbestvan, kesayetên ku ji bo doza xwe, ji bo civaka xwe kedeke pir mezin dane. Yek ji wan hunermendên bi nav û deng ku bi dengê xwe, bi awaz û stranê xwe her dem coş û kelecanê dixe nava dilê miletê xwe de. Em ê bi qasî kûrahiya dilê we, bi qasî coşa we yî îro ku bi rastî jî em. Hêza baweriyê ye, hêza yekîtiya gelê Kurd e, nasnameya me ye, Kurdistana me ye. Zimanê Kurdî her bijî ji we re. Navê me got ahîn bira. Ke germ cardî ji bo hunermendê qedir. Her bijî ji we re çav germ germ. Her bijî ji we re. Hêja dîsa jî bi bonaya cejna zimanê Kurdî, Roja Zimanê Kurdî, me îro xwest bi hev re bi coşekî mezin li Qamişlo pîroz bikin. Tevahiya kantona me yê Cizîrê li vir beşdar bû, spasiya wan hemiyan dikin. Her hêvîdar in ku demê pêş em bikaribin zimanê xwe di nav asta navnetewî de pir pêş bixînin. Coş û heyecana dilê we de her tim zindî bibe ji bo Kurdistaneke azad. Em ê her tim bi zimanê xwe bin, em ê her tim bi zimanê xwe yê kurdî bi ser bilind bin, bi kurdetiya xwe ti carî em ê nikaribin li hemberî ev dewletên ku dixwazin kurdan tune bikin, zimanê me tune bikin wê ti carî bi ser nekeve, medam hêzê we hene çepkekî germ ji bona we.